Keybanuya Katweyê. Fiona mütesiya 10 salî û malbata xwe li herêma Katweya Kampalayê ya ku paytextê Ugandayê ye di navzor û zehmetiyê de jiyana xwe didomînin. Rojek zilamekî bi navê Robert Katent tê herêma Katweyê û piştî hatina Robert jiyana Fionayê jî diguhere. Katent li vê herêmê zarokan hînî lîstika kişikê dike. Bi alîkariya Katent Fiona jî hînî kişikê dibe û gelekî pêş dikeve. Êdî Fiona li Ugandayê di nava hosteyên kişikê de cihekî girîng digire. Fiona ji malbata xwe re dibe hêviyek û gelek pêşdarazan bi hewl û xîreta xwe têk dibe. Fîlma bi navê Keybanuya Katweyê ji çîroka rastaqîniya lîstikvana kişikê ya navdar Fiona Mutesi hatiye wergirtin. Fîlmê ku derhêneriya wê jinika Hindî Mira Nair kiriye ji pirtûka Tim Creders hatiye wergirtin û ji aliyê William Wyler ve jî senaryoya fîlmê hatiye nivîsîn. Di rolên sereke de jî Madina Nalwanga, David Oyelowo û Lupita Nyong'o hene. Sebastian, dostê min ê hêja. Berdewamiya serpêhatiya Sebastian û Bellê di payîza 1945 de bi pîrozbahiyên ku piştî şertên kirin dest pê dike. Sebastian mezin bûye hatiye 10 saliya xwe. Ya ku qet neguheriye ew e ku Sebastian her tim li benda Angelinayê ye. Lê Angelina ya ku di qezaya balafirê de di kurahiya daristanê de wenda bûye, mixabin venagere. Hemû bajarok hêviya xwe wenda dike. Lêkalekê Sebastian hîn jî hêvîdar e. Li gor wî zilamê ku navê wî Peter e ji bo dîtina Angelinayê dikare alîkariya wan bike. Lêberiya xelasbûna Angelinayê divê Sebastian û kûçikê wî li dijî gelek tengasiyan bi sebir bin û ji bo sirra mezin amade bin. Ev sir dê jiyana Sebastian û Belleyê heta hetayê dê biguherîne. Derhêneriya fîlmê Christian Dugey dike û di rolên sereke de jî Felix Bossert, Teçikario û Thierry Nuvek dilîzin. Jiyana Gundurok. Gundurok laqebê zarokekî 9 salî ye. Piştî diya wî ji nişka ve dimire, Gundurok ji aliyê polîsekî xêrxwaz ve xwedî lê tê derketin û ew Gundurok dibe sêwîxaneyek ku zarokên di heman temenê Gundurok de lê dimînin. Gundurok di serî de çiqas li vê derê mîna neyarekî binêre jî û jê re xerîb jî were bi alîkariya polîs ve hevalên wî yên nû çêdibin. Gundurok li vê derê bawerî ji xwe re avakirina malbateke nû û hezkirina rastîn dê hîn bibe. Senaryoya fîlmê ji aliyê Selîn Şama ve hatiye nivîsîn. Fîlm bi helwesta xwe ya tarî û him jî bi helwesta xwe ya naîf ve bi her temenî ve bala temaşevanan dikşîne. Di dengxistina fîlmê de Natasha Kashimov, Michelle Vlermos û Adrien Brezin cih digirin.